Ji Hevzaxê Gorî keçê kovîne can ji wan re diyarîne Zerê diçe bera wek aşût û bagera zengerê bê hevera wer tabotê eskerayê Mêrbaşê torûkîna xweşta têne kevîna gernasê serê çiya ser hirê adomiyayê Hevzaxê Tirko hatiye bêçar bêçem qelbê hatî xaxê Hevzaxê ew teresê her carê hatî xwîna jêkarê Hevzaxê Hevzaxê Dilê mela şîne sînga me dişekîne Hevzaxê Fatma Xelîl Rêveberê Hîlala Zêrîn di serî da heştê Adarê ji meha pîroz el pêşiya me meha Adarê ye Newroz û heştê Adarê her di hundirê di wê Newroz Adarê de ne di serî da em li heştê Adarê û meha Adarê li tevahî jinên berxwedêr jinên siyasetmedar jinên rêveber jinên hane ku tekoşînê li hember vê zihniyetê dike em li wan pîroz dikin û em destpêkê de jî rêhevalê jin rêber Apo em pîroz dikin ji xwe heştê Adarê wek me jin yanî gavên hane pir pîroz in ê girîng in ê dixwastin ku jinê tune bikin jinê qir bikin jinê bikin ku jinekî mal ê zarokan ê xwarin û vexwarina zarokan û yanî tikanî bibêjî ew teknîka hane di mal de bes wekî nê tu mafê jinê tune bû ku xwe îfade bike lê em em dikanibû wekû jin wekû rêveberî wekû jinên hane beşên hunerî de cî digirin em dikarin bibêjin em şansî ne Rêber Apo derfetekî pirî mezin da jinê ku jinê kanibû xwe îfade bikira li her derê di çi alî leşkerî de çi alî siyasî de çi halî rêvebertî de çi halî civakî de çi halî hunerî de em dikarin bê beş pir bûn pir fere bûn û jinê tê de cî xwe girt ji xwe berxwedana jinê bêlî ye Bakur Rojhilatê Sûrî taybet Kobanê em dikarin bêjin îfade bikin 2014 çawa jinê bi temenê çûk li ber Daişa dinyayê berxwe da û têkbirina qirêja dinyayê bi destê jinên YPJ hate avakirin. Em dikarin bibêjin ji xwe heştê Adarê li pêşiya me ye wek me Hîlala Zêrîn û Tevgera Çand û Hunera Baqî Xido jin. Yekser jin em dikarin bibêjin komên govendê didine, komekê ciwanan e, komek jî ê dayikên temen mezin e, ji yek ez koma dayika dana me. Em dikarin bibêjin hunermendê me solîst didine, her dijî hunermendên me hane ê herêma Firatê ê Kobanê ne. Em dikarin bibêjin ji komên ku tê de hazir bibin jî sê kom in. Peymangeha Vejîn, koma Şehîd Esmer û koma Gîvarava wê vana li heştê Adarê de şahiya xwe ji gelên herêma Firatê re bidin derxistin û wê şahiyê jî bidin avakirin ku çawa heştê Adarê wê bi çi rengî jî were avakirine. Ji xwe em di wê liv û tevgerê de ne biroveyê me berdewam in rojane birove dibin hevalê jin li ser birovê xwe ji bo ku heştê Adarê rengekî xweş derxînin û rengên cuda hene ji xwe berxwedana bendava Tişrînê di mehbûn berxwe didin ema wê berxwedanê hîndirî vê şahiyê de bidin zindîkirin û bi dengê xwe bidin îfadekirin ji dinyayê re çawa berxwedana bendava Tişrînê jin birêve dibe em nabêjin tenê ji xwe hevalê xwe jî kêlekê me ji xwe berxwedana jinê bi taybet pir û pir dinyayê de dan naskirin. Em dikarin bibêjin hîro jî em li çand û hunera Baqî Xido ne birovê me ser teknîkê ne û hezretê me nêzik bûne bi coş, bi moral, bi kêfxweşî hevalê jin tevlî birovê xwe dibine û lêviya li jinê ne li jine wana bişopînê çawa ku kê heştê Adarê derkevine. Em ê dawî de gotinê hane bibêjin ji gelê xwe re em bi hêvîne her kes xwedî li heştê Adarê derkeve, xwedî jinlixiya xwe derkeve ji ber slogana li dinyayê hate naskirin jin jiyan azadî gerek li vê sloganê em xwedî derkevin her hunermendekî di mal de cemidî derkeve xwedî li xwe derkeve her şanoyekî şanogerekî di mal de rûniştî xwedî li şanoya xwe derkeve her wênexazekî ku di mal de rûniştî bire bi xêzikên xwe. Bi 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 wa helwestên xwe baş derxe ji dinyayê re bi xêzikê xwe tabloyan resim bike û her hune ew her amûrvanekî hanî di mal de rûniştî em bi hêvî ne werin di dilê me navenda me her kesî re vekiriye em bi hêvî ne her kes were tê de xwe qeyd bike û were beşdar bibe em jî amade ne ji wan re. Dawiyê de jî ez ê bêjim bijî berxwedana gelên Bakur Rojhilatê Sûrî, bijî gerîlayên serê çiyan, bijî berxwedana bendava Tişrînê û pira Qereqozaxê, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.